Li hemî parêzgehên Herêma Kurdistanê ji bilî zanko û kulîjên hikûmî çendîn zankoyên ehlî yên kertê taybet jî hene û hatine vekirin û prosesa xwendinê lê berdewam e û heman şêwe barnameyên zankoyên hikûmî bi dest xwe tînin û bi sedan xwîndkar wekû zankoyên hikûmî lê derçûne û jimareka xwîndkaran jî dibêjin hîç cêwazî di navbera astê xwendinê li zankoyên ehlî û yên hikûmî de nîne. Ji min ve yanî talibê me wextî texerric dibîtin ji wan taliba derdikevîtin gelek ez dibînim yanî û ku talibeke nefsî talibê te kuliya hikûmî ye û camîa hikûmî ye û çêdibitin astê wî gelek çêtir e jî ji qutabiyê zankoya hikûmî ji ber ku hemî stazê me gelek yanî terkîzê ser xwendina me dikin terkîzê ser wan babeta dikin ev ê te bi me ve girêdayî. Sî çi cudayî nîne nayê ku bes hema dinke telebê hey şeşê hey dê xwe zehmet e tê hey jî zirofê te hey nayê ku neşid bixînî tê bi te egerê bê ku te li zankoya ehlî nayê ku ci ciha nayê te welgirtin. Vêca ez xwe dibêjim çi ciyawazî nîne û her du yek in. Her wisa xwînkarên zankuyê dibêjin bilindbûna astê xwendinê li her zankuyekê piştbestine li ser astê mamosta û mandîbûna xwînkaran. Qet re xêradina we dikim. Ez xwe çi cudahiyê nabînim navbera qutabiyê ehlî bit an qutabiyê kulîja hikûmî bit. Wekî mirov nedî tiştekê mirov nebîne mirov nebêje. Çunkî me ji ew hizir kir. Wextê em li amadeyî me digot ku ev e kulîja ehlî ye yan ev e zanko ehlî yan ev e zankoya taybet e an ya hikûmî ye. Piştî em hatîn me dîtî ez bêjim çi cudahiya wisa mezin nîne û ji nahiya zanistî ji ve ez bînim çi cudahiya mezin nîne. Tu zanî Eger behsê astê xwendinê bikin bît zankoyê tehlî û zankoyê hikûmî wekî yek bît gelek cara jî zankoyê tehlî astê xwendinê pitir e ji ber ku ew mamosta û ustazê di bo zankoyê ehlî tên parê wan baştir e û dibî ji derveyê welatê bên ser astê zanistî bijîn dibît baştir bijî jî hikûmî lê tiştekî dî hey ku hemî cara ev axivnet hête gotin ew qutabiyên li zankoyên tehlî têne kirin dibîtin konimreyê wan ji qutabiyên ehlî kêmtir bîtin ji ber hindê ev tişte tête gotin dîtina min ev çende jî Ya rêjeyî nîne, wisa nîne lê ta radehekî jî wisa ye ji ber ku ew qutabiyê dihête zanko ehlî ku nimrewî gelekî berz ne wekî zankoyê hikûmî hind girîngî jî bi xwendinê nadetin. Li sala 1992 yê êkem zanko bi navê Zankoya Duhokê li parêzgeha Duhokê hate damezrandin û ta nûke jimareka mezin ya xwîndkaran li vê zankoyê derçûne û di beramber de çendîn zankoyên ehlî yên kertê taybet li parêzgehê hene û Prosesa xwendinê lê berdewam e. Beyar Amedî, Badînan Sat, Duhok.